Et yariyên gera çarê de ji xula pileyeka Iraqê ya Tapa Bey yana Duhok pêşwazî li yana Dîfaa Medenî kir. Et nîvayekê de her ziyana Duhok givaştinên xwe dest pê kirin û li xuleka nehê tapa yarîzanê wê Ehmed Sabrî pasinê golê keft. El xuleka 22 jî bi heman şêwe Dîfaa Medenî bersiva Duhokê da. Lê li xuleka 24 yarîzan Murteca Adil gola pêşkeftinê bû Duhok tomar kir. Piştî şeş xuleka bi diyarkirî li xuleka sîhê heman yarîzan vegeriya û gola duwê jî bû Duhok îna. Ed demê mayî de yana Dîfaa Medenî hewla rêkxistina rêzên xwe da û Duhokê jî viya golên zêdetir tomar kir. Lê ev nîve bi du golên paqij di berjewendiya Duhokê de bi dumayî kat. Li destpêka nîva duwê yarîzan Murteca Adil kurê rahênerê yanê Adil Nasir hatrîka xwe temam kir û gola sêyê jî bo yana Duhok tomar kir. Paşan hevalê wî Welîd Selman xuleka 49ê bi ciwantirîn şêwe gola çarê jî bo Duhokê îna. Ev dirêjahiya vê nîvê yana Duhok çendîn delîvên misoger yên golkirinê ji dest dan. Ku tişiyan de bo encamekî pîvaneyî tomar ket, lê ji egerê lezkirinê hemû ji dest dan. Û yarî bi serkeftina yana Duhok çar gola beramber çi ne bi dûmayî kat. وارد لكنه فريق يستحق نادي دهوك فريق يمتاز باللاعبين. Yana Duhok tîmeka pêsî heye û xwedan yarîkerên baş e û ev rû mifa ji her du cemawerê xwe dît. Encamekê giran bû li ser me û yariyeke pêtiviyê em ji bîr keyn û qerebûya vî encamî bikeyn. الدور طويل علينا نفكر بالمباراة الجاية إن شاء الله. الحمد لله أمريكا وكل بيجن خد تعالى توفيق دا فريقي فريقي بشوكي قلا باشر وسا وكل بيجن أداء وعملا ونتيجة قلا باجبي طبعا أوجي تيتن وصا الشيان وكل بيجن لاعب ما أمريكا حميت تروجا خد بين هر وصا جي أو خطة مدربي فيها أمريكا ياري كري حمية بجهينات الدفاع المدني جو فريقي كنابج نباشا بس ياري كرد ما ياري جها مدى لازم امس نقطة دس خبا بينن فريقي ما أمريكا أوان چار جولا تقريبا يعني پشتوانیا فريقي كربو سري لیسته. Bi van encamayana Duhok cihê xwe li serê lîsta koma yekê ji xula pileyeka Iraqê ya Tapa pê bi 10 xala parast. Û xalên yana Dîfaa Medenî ji her wekî xuman ku taniha çar xal kom kirîne. Amed Birîfkanê, Kanalê Esmaniyê Peyam, Duhok.